Yalçın Küçük, Mamostaya Öcalan û teorisyenê PKK. Beşê yekem. Dewleta Tirkiye paş salên hefteyan li çaxa raborî bi dehan zilamên xwe ji bo mabesên istixbaratî û bicîkirina armancên dewletê şandine nava partiyên çepî Tirkiye bi giştî û PKK bi taybetî. Ku di vê demê de PKK xwe wekî partiyeke girêdayî bi nemayên kurdatiyî û tepûşînê ji bo avakirina Kurdistana mezin daye naskirin lê belê bi formeke çep. Yalçın Küçük yek ji wan kesan bû ku dewleta Tirkiye û saziyên wê yên girîng wekî saziyên istixbaratî leşkerî mufayeke herî zêde jî hezra wî kiriye. Bi taybet li dema destpêkirina şoreşa Başûrê Kurdistanê û hezkirina Tirkiye bi destana Kurdên ji Bakur û nêzîkbûna wan ji bizava rizgarîxwaza Kurdistanê. Hemwext xurtbûna hest û hizra nasyonalîstî Tirkiye ew zilam bi kar anî û bi rêya wê Abdullah Öcalan wekî serokê Kurdan li Bakurê Kurdistanê berniyaz kir û gelo erê ev çi kes e Tirkiye li astikî wiha bers wezîfedar kiriye. Yalçın Küçük wate Yalçınê Biçûk li sala 1928 da li bajarê Xetayê ji dayîk bûye. Ew nîv Tirkman û nîv Qefqas e. Wekî siyasetmedar û dîroknivîsîn nivîskar tê mêzekirin. Li sala 1960 de li zanîngeha Ankarê wekî xwendekarê yekem li beşa zanîstên siyasî derdiçe. Küçük nêzîkî 30 pirtûk nivîsandine. Her wiha pirtûka bi navê Ansiklopediya Zanyariyên Giştî nivîsandiye. Demekî wî li zanîngeha Emerîkî bi navê Yalî ders wergirtine û demekî din li Brîtanyayê û li zanîngeha Birmingham wî her wiha bi sporekî bêhempa û di ziman û navan de heya zimanên Tirkî, İngilîzî, Farsî, Rûsî baş fêm dike. Baş salên notan diçe Cem Öcalan û li vir fêrî zimanê Kurdî ve her du zaravên kurmancî û soranî dibe. Yalçın Küçük yek ji wan kesan e ku dewleta Tirkiye mufayeke herî zêde jê dibîne. Bi taybetî de aliyê leşkerî û istixbaratî de her wiha Tirkiye Yalçın Küçük wekî kesekî girîng li dijî aliyên çep bikardîne. Wexta li Tirkiye behs li Marksîyetê yan jî Rûsya çep giriyê tê kirin, yek navê ku tê ser ziman di hezra her kesê de Yalçın Küçük e. Yalçın Küçük bi navê nûnertiya hêla çep bi salan rojname û kovar çapkirine. Di bernameyên radyo û televîzyonan de bi nivîsandin û pirtûkên xwe bûye kesekî bawerpêkirî ji aliyê hizrî de. Paş ku Partiya Rad û Geşepêdan yani AKP li Tirkiye dibe desthilatdar, Yalçın Küçük û grupa wî hêdî bandora xwe ji dest dan. Ew piraniya endamên grupa wî bi bihaneya endambûnê di grupa Ergenekon tên binçavkirin. Grupa Ergenekon ji hinek nivîsir û kesatiyên nêzî Partiya Gel ya Komerî CHP dihat. Wexta Yalçın Küçük bi sûca endamtiya vê grupê tê binçavkirin, Kemal Kılıçdaroğlu serokê CHP lê xwedî derdikeve û dixwaze jî hikûmeta Tirkiyeyê dike Yalçın Küçük serbest bê azadkirin. Yalçın Küçük tê azadkirin. Lê bo wexta 2 salan ew bi sedema rewşa xwe ya saxlemiyê nikare wekî berê di bername û raportajên medyayî de derdikeve. Gelek kes wiha difikirin ku Yalçın Küçük bi destê dewletê hatiye hinartin bo nava partiyên çep da. Di wan pirtûkên bi destê wî hatine nivîsandin, piraniya zanyariyan ji aliyê dewletê ve bi wî re hatine dayîn. Ew her tim berevaniyê li mezûnbûna Tirkiye dike û li ser vê babetê xebata xwe didomîne. Pir dokûmentên ji bo vê yekî hene. Sebaret têkiliya Yalçın Küçük digel Abdullah Öcalan rêberê zindankirî yê PKK bi tu awayekî ew têkiliye şexsî nebûn, belku têkiliyên dewleta Tirkiye bûn digel Öcalan. Anku Yalçın wekî pirekê bû di navbera dewleta Tirk û Öcalan da. Plana Tirkiye ji şandina Yalçın Küçük bo nav rêxistinên çep û bi taybetî PKK bi temametî serketin aniye. Ew yek bi devê Yalçın Küçük bi xwe hatiye tespîtkirin. Wexta ku li dadgehê bi dadwer re gotî ku rast e navê wî Yalçınê Biçûk e, lêbelê wî xizmetekî herî mezin ji bo dewleta Tirkiye kiriye û ji dadwer xwast navê Yalçınê mezin lêwerekirin. Dikarin bibêjin Yalçın pirsa sereke ya li hevguhartina zanyariyan bû li navbera dewleta Tirkiye û rêberê PKK Abdullah Öcalan de.